Temaşevanên hêja li ser vê mijarê komkujiya bajarê Amûdê me mîvandariya Mamoste Nafi Beyro endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Nafi careke din tu bi xêr hatî. Tu wekû serkirdeyekî PDKSê, PDKSê partiyeke sereke di ENKSê de ye. Em dixwazin ji te bizanibin ji dema ku daxuyaniyên Nûrî Mehmûd derketine, bêguman ev vîdeoya ku niha li ser ekrana RK hatiye weşandin, ev daxuyaniyên sala borî bûn. Ji wê demê ve heta roja weke îro li ser erdê wekû sozên YPG, PYD çi hatine cîbicîkirin? Dosyaya komkujiya malbata em bêjin komkujiya Amûdê çawa birêve diçe, çawa kar li ser tê kirin? Destpêkê silav ji we û temaşevan û her du mêvanên te yê berê dibe mamoste Ibrahîm û mamoste Fuad re. Silav rêz. Em dixwazin bêjin yanî ev biryara Nûrî Mehmûda ku hatî ew hewîta ku hatî xiyanîkirin di bin daxta xelkên van şehîda şehîdên Amûdê de bi rastî hate encamdan. Ango mercên Kesên şehîda ê bajarê Amûda diyar bin derbarê vê yekê. Wan digot û eveya rast e. Ev goştara hinakê hatiye derxistin di biryareke siyasî de helwîsta miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriye de sebaret şoreşa Sûriyê bişkînin. Merem û mebest biryarek siyasî bû ev goştar hate lidarxistin. Ji ber vê yekê di sê mercê diyar nisbetî PYD û wan hate xuyanîkirin ji bo wan cîbicî bikin deke heta bi musalaha hinekî li qebîna wan û xelkê va şehîda da cîbicî bê. Êk jê ya ewil ji ber ku biryar siyasî bû divî diviya ew kesên ku ev biryara siyasî ew kesên siyasiyê ku li pişt vê biryarê û xudanê vê biryarê divê werine dadgehê. A di diwa jî ew kesê ku vî karê rabûn ku kuştin kirin her wisa ew jî werin dadgehkirin bi rengekî eşkere. Ya sisiya jî Lê bo daxwaza lêborînê ji kesên ba şehîda û ji tevaya miletê Kurd. Mixabin PYD nikare her du mercê ewil pêk bîne. Yanî nikare ne kesê wan Çima nikare mamoste mamoste Nafa? Her du mercên sereke yên destpêkî çima nikare cîbicî bike? Ji ber ku eslan ew ne poşman in li ser biryarê de qena ve wadih bê. Eslan ne poşman in li ser vê koştara ku çêbûyê. Ji ber ku koştarê ku kirî eger em li pêvejoya wan megênin Ji sala 2011 de heta roja îro heta çûn koştara ku li Amûdê kirin gelek koştarî bi wî şêweyê çêbûne yanî ji kîjanê îhtîzar kirine tenê di bin dexta xelkên şehîdên bajarê Amûde de karîn îtîrafê bikin vê hena bes gelo me îtîraf kirine bi koştara ku li dijî malbata Nasan li Efrînê çêbû gelo îtîraf kirine bi wê koştara ku li dijî mala Bedro çêbûyî gelo îtîraf kirine bi wa kuştinê Cor bi kut û kut û kesê wan şoreşgerê ku xudan rol bûn di şoreşa Sûriyê de, di şehîdkirina Miş'el de, Miş'el Temo de, di terorkirina mamoste Şehîd Nisredîn Birhêk de, di revandina mamoste Behzad Husên û heta dawî yan jî ku ji girtin û nefîkirin û îtîqal û valîkirina Kurdistana Sûriya bi giştî. Eva hemû pêwîstiyê îtîrafê ne û kesê ku bin va pişt va biryarê hene gereke werin dadgehkirin yanî. Ji ber vê yekê yanî mesela ku kesê ku biryar dayî yanî ew kesin xwedê biryarê ne ne tenê di vê mesela koştarê de di hemû biryarên PYD pkk de ew in xweyê biryarê. Ji we hatibû xwestin ku helwîsta kurdî bişkînin derbaşî şoreşa Sûriyê. Amûd, Amûdê jî wekû bajarekî ku dihate naskirin, erê bi hejmara xwe, bi hejmara xelkê xwe belkî bajarekî piçûk e bes bi rola xwe derbarî derbarî netewa Kurd, derbarî tevgera siyasî ya Kurdî ji roja ku ev bajar hatiye avakirin hetanî îro xwedan helwîsteke, xwedan roleke gelek gelek diyar e. Sebaret piştevaniya wênakê ji tevgerê siyasî re, ji damezrandiniya cemiyetê rewşenbîrî re ku ku xwedan roleke gelek giring bû miletê Kurd hişt girêdayî bi netewa wî ve. Mafê wî daîmen di rêya va cemiyetê here pê da dinasîn. Amûdê xwedan helwîstek bû wadih bû di sala 2004 de di raperîna sala 2004 de li dijî rejîma Beşar el Esed. Xwedan roleke gelek gelek giring bû sala 2011 de ji ber wilo bû kete armanc û mebesta rejîma Beşar de ku di rêya peyade re ev koştariya hinekê cî bike. Baş e. Mamsa Nafe, Wekû te bihîstiye Mamoste Îbrahîm behsa wê yekê dike ku pkk projeyek li dijî Kurdên Rojavayê Kurdistanê cîbicî kiriye. Bûye sedema ku guhertina demografî çêbûye. Kar li dijî berjewendiyên. Kurdên û doza Kurdê li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Hûn çawa vê yekê dinirxînin gelo? Bêguman ez van gotinên Mamoste Brahîm tekez dikim. Yanî tiştî ku PYD pêk anît di Kurdistana Sûriye de piştî 2011 û hetanî destpêkê sala nota heta îro jî bi rastî xelekeke dirêj e ji kiryarên dewletên dagirkerê Kurdistanê. Yanî wextê ku em bînin bîra xwe destpêka damezrandina vê rêxistina hinekê li Tirkiye piştî karê 40 sala yê ku di encama wênakê de bi hezarê gunda vala bûn, bi dehê hezara xelkê Kurd şehîd ketin, wilqas koştar cî bi cî kirin, miletê Kurd hemû derbiderî cihê xwe bû, miletê Kurd dûrî Kurdiyeta xwe bû û di encama encamê de pkk çi bi dest xist? Bi dest xist wekû rêxistineke irhabî li ser astê Ewropî, Amerîkî, dinyayî hate naskirin. Mixabin dixwest wê feşela ku di Tirkiya de heta asteyekê pkk di Kurdistana Sûriya de tewîd bike. Yanî xwe teswîq bike ji dinyayê re wekû êrîşa da wekû şerê ku bi DAIŞ re bike wekû xwe nêzîkê hêzên nevdewletiyê ku şerê DAIŞ dikin xwe teswîq bike di rêya wan re vê sîfa irhabê ya ku li ser wê hatî tekezkirin li ser xwe rake û derîbe jî ewlû talî miletê Kurdistana Sûriya dideyne. Em hemû zanin destpêka şoreşa Sûriyê de wextê ku rejêma Beşar xwest ku miletê Kurd tehdîd bike ji şoreşê pêr neçû sêrî bi alîkariya Îranê, Îranê cazê rêkeftinek navbera pkk û rejêmê de li dar xist ku di encama vê de îstîlam û teslîma devera Kurdistana Sûriyê bi giştî bo pkk hate radatkirin û muhimmeke wadih û muhedded siparte pkk û bi hezafîr û pkk ew Plan cî bi cî kir seranserî xaka Kurdistana Sûriyê. Ji ber wilo em dibînin inu îro roj guhortina demografî 70% li hundirê Kurdistana Sûriya de çêbû. Eva hemû jî encama kiryarên nerewayê pkk ya ku li vê deverê dike. Û bila em hew gotine bêjin pyd û li Kurdistana Sûriya de pyd îro roj destê pkk ye di hundirê Kurdistana Sûriya de. Şaxê wê ye di hundirê Kurdistana Sûriya de. Ji hevdû cuda nabe biryar hemû cem pkk ne. Ji ber wilo em gelek caran dibêjin Eger hat û em danûstandinê pêwîst nake em bi PYD re an bi pkk re bikin. Heger bixwazin ji dil ev danûstandin eger em ji dil herîs bin ser vê meselanekê em dikarin bi kesên xudanê biryarê de ê ku biryarê li ser wa ferz dikin çi nîzama Beşar bê çi Îran bê ya baş e danûstandin li gel wa bibe heger me bixwaze dawiya dawî de bikeve encamekê de yani. Baş e. Mamosta Nafe heman pirsyar ez ê arasteyê te bikim. Çi ji PYD'ê tê xwestin piştî heşt salan tevî ku sala çûyî danpêdan kiribû lê heta roja weke îro jî hîn tu pêşhate di vê mijarê de di vê doseyê de çênebûne. Çi ji PYD'ê berpirsên PYD'ê tê xwestin çawa mafê malbatên şehîdên komkujiya Amûdê wê ji wan re were vegerandin? Nameya xelkê şehîdên Amûdê diyar e. Yanî mercê ku tê de nivîsandin eşkere ye. Yanî eşkere dibêjin dibê biryar siyasî bû, falan biryar siyasî bû, divê ew kesê pişt vê biryara siyarî werin dadgehê, her wiha kesê ku vê koştarê rabûn divên werin dadgehê. Her du jî merc sebaret PYD gelek gelek zehmet in. Ji ber wilo çû merca sê tenê bes hema îtîzar kir ji ji xelkên va şehîda. Nikarê wan kesê xudanê biryara siyasî ye ku vî karî rabûn yan wan kesê ku bi kar xwe rabûn kuştin kirî wa bidê dadgehê. Ji ber ku serkirdeya pkk ev bi bi qerara rejîma Baas ev koştara hinakê cîbicî kiriye. Ew heger hat û û sebaret vê koştara Amûdê bi tenê wan kesê xudanê biryara siyasî û kesê ku vî karî rabûn bidê dadgehê, ma nexwe tê wê wateyê ew kiryarê ku bûyî an ku ew koştarê ku bûyî sala 2011 de hetanî roja îro hemû jî dikevin sukira PYD de, pkk de. Ji ber vê yekê di baweriya me de ne mumkun e bi çi şêweyî PYD, pkk bênê ser xwe û karibê van kesa hişkere bike, van kesê ku pişt vê biryara siyasî bû ev kesê ku ev kuştin êkser cî bi cî kirin yan.